چ تشتێ کیم جۆنگ ئون باڵەتە کشان؟ ئەو کەسێکی ژێهاتیە حەنەکچیە ژیرە و دزانە دیالۆکێ بکە ئەو حەشگەڵی خوا دکە نەکو ئەف بۆ من تشتێکی نو بوو لێ ئەو حەشگەڵی خوا دکە ئەس باوەڕ دکم ئەم لە دەستپێکا دانوستاندنێک پڕ گرنگن ئەمێ کوریا باکوورژی چەکی ئەتۆمی ڤالا بکن ئەمێ یەکسەر دەست پێ بکن گەلە تشتین دیژی دێپێک بێن جوانە گەلک پاشماین مریە هەنە دەبێن ئەموانە ڤەگەڕینن گەلک کەس مرنە ڤەگەڕاندنا تەرمێن وان ji بۆ گەلک کەسان گرنگە ئەو تێلەفۆنا من دکن ناماژ مەڕە دنویسینن و دەبێژن ji کەرامەخەوێ بکە ئەو قایل بوو وێنا بکە هەزاران کەس di şerek کوریا دەمرنە ئەڤە کارێک مەزنە ئانکو وە پرسا مافێ مرۆڤان خستە ڕۆژە بێ کارڤەدانا وی چاوا بوو گەلک باش بوو مەبەستا من bi şێوەیەک ئەشکەرە me nod ji sedê ji demê xwe ji bo jinavbirina çekê etomî terxan kir lê dîsan me behsa gelek tiştên dî jî kir ji wana behsa mafên mirovan hate kirin dê termên mayîn hêne vegerandin ئەڤە ژی خالە گرنگە و me ew bi belge xistine ڕوو me gelek tiştên dîyên giring xistine duê belgenamêda tiştên wiha me xistinê ku di hizra kesî de nebûn هەندێک تشتên pişperdê ji me re bêje qet we gef û çavsorî kirin wî gef kirin kêşvekêş çawa bû نا çavsorî nebûn ev zêdetirî sê mehane em bi rastî karî dikin me bi rêya gelek nwêneran danostandin kirine ji wana wezîrê derve Mike Pompeo ku karek jîhatî encam daye ji ber vê yekê her ji destpêkê me di demekî jîhatî de ev kara encam da heta ku niha me hevdû dît ev e 25 demijmêrin ez nenivistîm ew danostandinek dirêj bû û ez pê serfirazim pêva ji wê dest pê kiriye wek tu dizanî dibû şerek helbitin dibû ku jiyana milyonan kesan ji nav çobe tu Kuryaya Bakur baş nazdikî Sîol xweya 28 milyon kesan e dibû ku jiyana milyonan kesa bi dawî hatibe lê niha em ê wê tirsê bi danostandinan bi dawî bînin û serbazên me ew dê li Korya Başûr bimînin belê ew ê bimînin me ev yek qet behs nekir me gotûbêj li ser nekir em dixwazin rahênanên şerî rawestînin ku xerciyeka mezin dixwaze ew jî pêkêfxweşin ji ber ku destûdarî de azirîne lê heta ku bi niyetek saf ji gotûbêjan dernekevîn em wî karî nakin çi tiştî kim îna ser masa danostandinê piştî dihan salên gefên şer bi rastî ez bawer nakim gelek gefên şer hebin reftarê wan bibe dengî bû wan neviya behs bikin loma em jî behs nakin ez bawer dikim şêwazî pêşîn gelkê giring e gelek kesan bawer dikir ku min di vî warî de xeletî kirin lê bêyî wêne ez bawer dikim em nedigihan vê qonaxê ez her wesa bawer dikim ew hez dike rêketinê bike çûnku ew dizane me besta me kiryarin ez bawer nakim berî niha wî hest pê kiribe ez bawer dikim berê xelkê dî hebûn û bêfêde bû lê niha ew dizane em kiryaran dixwazin û em ê bikin tu dikarî ji roja yekî bibînî em bi awaya gelek ciddî behsê Kuryaya Bakur dikin lê ez bawer dikim me belgeyek îmza kir gelkî mezintir û berfirehtir bû ji pêşbîniya xelkê kesî eva bawer nedikir piştî ew çûyî nerîna wî ji we re çawa bû ez bawer dikim wî heş min kir û min jî heş wî kir ez demê borî fêm dikim hewcenaka êk ji min re bêje ew mirovek hişk û mirovek req bû lê me dixwast em geştînê ew jîr e ji gelê xwe hez dike hez ji welatê xwe dike ew hez gelek tiştên dîyên baş dike û ew jî sedemeke ew bi vî karî rabû lê wî ew birsî kirin ji wan re gelek tund bû ev ca çawa ew hez gelê xwe dikir binêr eger tu berê xwe bidiyê ew wê dike ya wî dîtî rast e lê divêt ez jî li gora wê herim ku îro duh û berî çend heftiyan çî bûye çûku bi rastî ev ew tişte ye ku dest pê kirî dubare bêy zimanê hişk û tund û bêy dorgirtina dorgirtin gelkî giring bûn û dê berdewam bin heta demê pêtivî û heta bi duristî dest bi ramarîna çekê navokî nekîn ji ber ku ev dengê Emerîkaya û dê gelê Korya Bakur bibihîstin hûn dixwazin rastewxwe çi ji hev welatiyên Korya Bakur re bêjin baş e ez bawer dikim tu li gel êkî diaxivî ku hestên hêja ji wan re hene û wî divêtin bi şêweyekî rast û durist li gel wan kar biketin û em bi şêweyekî baş biserketine tu fam dikî kanê çawa ez sereveriyê digel hestên têkeldariyê dikim ev gelkî giring e em li ser rêya rastîn ez di wê bawerê de me ku dê tiştên baş
ji bo Kuriya Bakur bên kirin. Berê Serok Trump ez keyfxweş bûm bidîtinawe. Rasta demek dirêj e. Dê demek hebe ez bikarim binivim û hinekê bihêna xwe vedim. Bi silamet bigehiye Washington.